Heta ev medya navê terorîstiyê me pênase bike, me gelê Kurd weke terorîst pênase bike, ev ne aşîtî û ne biratiye jî. Pêga nihûka gelek ewilê Baxçelî û Erdogan ewilê li ser medyayê bisekinin, ewilê vê peyva terorîstiyê ji ortê rakin. Em dawa barişê dikin, dawa biratiyê dikin, dawa wekheviyê dikin. Îro medyayê we çi qadên ser wek Foxê nizam çend qenarê we hene sadece terorîst wiha terorîst navê terorîstî kar tînin evan ne evan ne çêkirina barişê ye û çêkirina ji bo biratiya gela ye ji bo eva sadece nava milet vê qişqirmeya ha dikin ji bo milet hew bikin gelek her kes destê xwe bêxe bin kevir de ji bo vê aşîtiya hane. Hê ne nexweşik hatî berdan, hê ne girtîk hatî berdan, hê ne tiştik bûye, hê ne qeyimê me zivirîn ser karê xwe, belediyê me heta nuka qeyim ser in, hê nuka tu li vê pêvajoyê dinêrî seb tek alî nayê meşandin.